Divane çend rojên borî de careke din tê gotin ku wê di demeke nêzik de pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê vegerin Rojavayê Kurdistanê û niha danûstandin ji bo vê yekê tên kirin. Li gor hin dezgehên ragihandinê ku rêkeftinek di navbera Wezareta Pêşmergeya Herêma Kurdistanê û Amerîka û PYD de heye ku pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û devera Cerablos û Reqqayê jî ji Daişê rizgar bikirin. Here li gor wan agahiyan ku her sê aliyên navborî li ser avakirina joreka operasyonên hevbeş rêkeftine da ku şerê Daişê bikin ku Amerîka hêzên Rojavayê Kurdistanê biçek bike. Here li gor agahiyan ku ev rêkeftin piştî ragihandina Amerîka ji serneketina programa rahînankirina opozisyona Sûriyê hat. Piştî ku hêza navborî derbasî Sûriyê bû û çekên xwe ra destî Cebhet el Nusra kirin. Ji alîkî din ve fermandariya pêşmergeyên zêrevanî ev nûçeret kir. Di daxuyaniya pêşmergeyên zêrevanî de hatibû ku neçeya vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê derewin û dûrî ji rastiyê ye û tiştek wiha çênebûye. Roja 26 Eylûlê Ajansa Anadol ku ajansa fermiye li Tirkiye li ser zimanê çavkaniyekî ji pêşmergeyên Kurdistanê belav kiribû. Ku hejmarek ji pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê vegerana Rojavayê Kurdistanê. Ji alîkî din ve û piştî belavbûna nûçeya vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê. Wezîrê Berevaniyê di Kantona Cezîrê ku PYD ragihandiye Abdülkerim Saruxan di daxuyaniyekî de ji bo malpera welatî de got rê ji bo vegera pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê naydanîn. Ku derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin û ew hêzekin nerewan e û tu şerعiyeta wan tune ye. Wezîrê Kantona PYD her wiha bi tundî vegera pêşmergeyan ji bo Rojavayê Kurdistanê red kir û got tu hewildanek ji bo vê yekê tune ye. Wezîrê Kantona PYD her wiha got em vanê pêşmergeyan nas nakin û ew pêşmerge yên Partiya Demokrata Kurdistanê ne û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ew ê li xwe girtine û em ê neamade ne danûstandinê ji bo derbaskirina wan ji bo Rojavayê Kurdistanê bikin. Hêza pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye ji xort û keçên Rojavayê Kurdistanê li başorê Kurdistanê hatine rahînankirin û ji 11 foca pêk din û hejmara wan bêhtir e ji 6000 kesî.